Di sala 2017 de jî krîza Sûriye li gel zincîreya drama, gulle û top û bombebaran û derbiderî û koçberî û birîndarbûn û kuştin û wêrankirinê her berdewam bû. Her wiha sînaryoyên hewla bicihkirina aramiyê û aştiyê ji aliyê welatên xwedanhêz bi riya li darxistina Kongrê Navdewletî ew jî berdewam bû. Di 2017 de heft gerên Kongrê Astana li paytexta welatê Kazaxistanê bi serpereştiya her sî welatên sereke yên bibandor di şerê Sûriyê de Rûsye û Tirkiye û Îran bi rêve çûn. Ku her sî gerên 1 û 2 û 3 yên ku dirêkeftên 23 û 24 yê heyva duwazdan her wiha 16 heyva duwan û 15 heyva siyan ji sala 2017 ku ejendeya wan her sî geran gengeşekirina mîkanîzma çavdêriya rawestandina şer û li hevguhertina dîl û revandî û terman di navbera opozisyona Sûrî û rejima Esed de ew jî bi beşdariya her yek ji welatên gerentîdar Rûsye û Tirkiye û Îran û nûnerên netewên yekgirtî û welatê Urdunê wekû çavdêr bi rêve çûn. Gerên 4 û 5 ji Kongrê Astana ku di çarê heyva pêncan her wiha 5 heyva şeşan ji sala 2017 hatin li darxistin û têde 4 deverên kêmkirina şer hatin ragihandin. Gera şeşan ya Kongrê Astana di 15 heyvanehan ji heman salê hat li darxistin û têde parêzgeha Idlibê ket bin çavdêriya hêzên Tirkiyeyê. Gera heftan ji Kongrê Astana di 29 heyva dehan hat li darxistin û têde tenê gengeşe li ser li hevguhertina dîl û revandiyan hat kirin. Kongrê heştan ji Astana di 22 heyva duwazdê hat li darxistin û her du dûseyên li hevguhertina dîl û terman hatin gengeşe kirin. Ji kongrên ku derbarê krîza Sûriye di 2017 de hatin li darxistin Kongrê Sûçî bû ew jî di 22 heyva yazdan de û têde serokê her yek ji welatên Rûsye û Tirkiye û Îranê civiyan û gengeşe derbarê Kongrê Diyaloga Neştîmanî Sûrî kirin. Di sala 2017 de her wiha gerên Kongrê Cinêviyên danûstandinên Sûrî bi serpereştiya netewên yekgirtî û navbênkariya şandeyê navdewletî ji bo Sûriye Stefan de Mistura berdewam bûn. Ku gera çaran ji Kongrê Cinêv di 23 heyva 2 ji sala 2017 hat li darxistin û têde tekezî li ser bicihkirina biryarên navdewletî yên hejmar 2118 û 2254, 2268, 2268 û 4 mijar hatin gengeşekirin ew jî desthilatdariya veguhêz, destûran û hilbijartin û şerê terorê. Gerên 5 û 6 û 7 û 8 ji Kongrê Cinêv derbarê aştî li Sûriye dirêkeftinên 24 heyva 3 û 16 heyva 5 û 15 heyva heftan hatin li darxistin û têde tekezî li ser bicihkirina biryarên navdewletî yên hejmar 2118, 2254, 2268 hatin kirin. Gera heştan ji Kongrê Cinêv ku dirêkefta 15 heyva duwazdan de ji sala 2017 hat tibûn li darxistin neserkeftineke diyar encam da di pêkanîna hevdîtinên rasterast di navbera her yek ji şandên rejim û opozisyonê. Ew jî ji ber redkirina şanda rejima Esed ji daxuyaniya Kongrê Riyad dûr e û opozisyonê jî ji aliyê xwe de ji daxwaza xwe ji nemana Esed di hikûmeta veguhêz de nehate xwar ku Kongrê Riyad 2 jî di 22 û 23 ji heyva yazdan sala 2017 hat li darxistin. Opozisyonê têde tekezî li ser bicihkirina biryara 2254 kir û çûna Esed ji serdest hilatê û hikûmeta veguhêz û amadekirina destûrekîn û pêkanîna hilbijartinan. Şêrîn Kîlo Ark